Silav bînerê hêja, bînerê Badînan, bînerê bernamê Stûna Miraza. Eva muhûn geşîniya xelekeke dî ji bernamê Stûna Miraza ku bernamekî taybet bi êziya wê girêdaye. Bînerê hêja di vê xelekê de em dê li ser pîroziya mezarên êzidiyan axivîn. Dîsan çendîn mezar heyne ku li Iraqê bit yan jî ji dervê Iraqê em bizanîn ka çend mezar heyne û girîngiya van mezaran bo êzidiyan û li deverên êzidiyan çend e. Bo bitir pêzayîna li ser vî babetî mêvandariya zorberêz Şêx Marwan me kiriye ku êk ji wan kesan e ku çendîn salan e karê vê ev kare kiriye ku bizantin ka ev mezar ne çend in û karê van mezara pîroziya van mezara karê li ser kiriye bitir pêzayîna li ser bizanîn Şêx Marwan tu bi xêr hatî bo bernameyê Stûna Miraza. Gelek spas hûn jî bi xêr hatin û xêr hatina bernameyê Stûna Miraza dikim. Xêr bin ser çavan. Spas bo te îro ku em mêvanîn li gundê we li Xankêjik gelek memnûn bo vê mêvandariyê şik. Şêx Marwan heka em şê pisyarê dest pê bikeyn. Girîngiya hebûna mezara çend e li nav Êzidiyan? Belê helbet diyaneta Êzidiya wekû her diyaneteke dî cihên xwe yên pîroz hene û ev cihên pîroz girîngîge here mezin jiyana Êzidiyan de heye ya ku berdewamîdan dîroka Êzidiyatiyê û diyaneta Êzidiyatiyê. Ji ber ev cihên pîrozên Êzidiyan li seranserî Êzidxanê me sê corê wan cihên pîroz hene. Yek jê pîroztirîn û giringtirîn cihên pîrozên Êzidiyan Lalişa Nûranî ye, Geliyê Lalişê. Ya dî jî Mehdera Boza ku cihê duwê têt. Em bêjin Kiçik Laliş. Belê em bêjinê Kiçik Laliş. Yê dî jî zêwe me hene. Heft zêwe li seranserî Êzîdxanê hene. Ew zêwe jî wa bizanim du li Kurdistana Bakur in, yê dî jî li Kurdistana Başûr in. Û li her gundî vê Kurdistanê ne em bêjin ne li Iraqê ne hemû. Belê heft pênc li Kurdistana Başûr in li vê derê û du li Kurdistana Bakur in. Yên dî jî her gundekî Êzidiyan Demê tu qesid kê ji dûr ve tê spiyatiya yan jî bilindaya wan qubên pîroz bîniye ku gundê Êzidiya nîne heku cihekî pîroz lê nebit. Ev jî giringîge we yanî çi dibêjinê gelli gelli giring di jiyana Êzidiyatiyê de ji ber ku rojên cejna rojên helkefta qest dikine wan cihê pîroz û Hinek merasimê taybet heyne li van mezaretê nekirin? Belê. Helbet wekû aşkera ye ku Lalişa pîroz çendîn cejnê me cejnê taybet hene tenê li Lalişê têne gêran ew ji wekû cejna çilê havînê û çilê zivistanê û dîsa cejna cemayê ku heft roj in. Êzidî ji hemî devera qest dikine wê derê û rêûrism li wê li wî cihê pîroz têne gêran. Dîsa li van gundên Êzidiyan li ber quba cihê pîrozên Êzidiyan li rojên cejna li êvarê rojiya xelkê gundî her gundîgî min gote di cîgî pîroz wê hey xelkê gundî qest dikite ber wî mezarî hetanî dibite demê fitarê li derçika wî xasî ziyaretî dibit û Qesid dikine malê xwe dîsa li rojeke taybet heye ku di wê rojê de ewî xasî, ewî derwêşî, ewî qelenderî xudanê wê qubê, xudanê wî cihê pîroz qesid kiriye wî cihî. Aya ew helkefta tête kirin roja qedemguhastina wî ye yan jî ya Yan jî ya seredana wî cihê wî ye niho jê re bûye cî û şûn û xelk li rojeke taybet qesid dike tê em dibêjinê danebîn helkeftige mecêwrê gundî gazî dike tiyê bêjit mesela nexasma li êvarê çarşemba gazî dike dibêjit sibeyî danebîna filan xasiyê navê xasê gundî dibêjit û sê cara û roja dî xelkê gundî serbira serjê dikin û qesid dikine ber cihê pîroz. Dîsa li hemî cejna Êzidî qesid dikine evan cihê pîroz e ku cejna sersalê û cejna rojiyên Êzî û cejnê dî jin wek min îşare pê dayî ku ev cejne li lalişa pîroz têne gêran. Dîsa li wan li wan cejna xelkê wan gunda qesid dikine ber van xas û qubên van xas û qelendera û li derçikê wan ziyaretî dibin û daxwaza saxî û selametiya xwe û miraza xwe û rizqê xwe û zarokê xwe û mala xwe jê dikin. Belê Şêx em dibînîn ku gelek cara ji şem yanî fitî têne hilkirin ceman mezara ew çi rojê têne hilkirin û ramana wê çi ye û hilkirina wî agirî. Belê. Her cêgê pîrozê Êzidiya kesek heye dibêjinê micêwir. Micêwir ew kese yê bi xilmeta ewî xasî an jî quba wî xasî radibit li rojê cejn û helkeftan. Tebîî li roja êvara çarşembê, çarşemb rojeke pîroz e di Êzidiyatiyê de. Êvara çarşembê û êvara îniyê micêwirê xasê gundî çirayê wî xasî hildiket em ku eve berdewamîdan e ku pîroziya wî xasî. Dîsa li malê ocaxên şêx û pîra Ew jî li ber nîşanê xasên nîşanê xudanê malê, stêrkên xudanê malê, çirayê xudanê malê nê xitkin. Bêjin li malê xweş hildikin rojê sêşewe pêşewe bêjin. Ocaxê Şêx û Pîra li malê xweş jî hildikin êvarê çarşemba û êvarê înya çirayê wî xasî vêdixin. Belê Şêx heka bo me tu çikê ser mesela ser tasmîma van mezara biaxivî no bêyîn tasmîma çaye daîre û murabbean û musellesin û yanî serê ew wekî hilêlê ew ew heka bo me ser biaxivî. Belê her qobeke êzidiya her çend niho bedaxiwe yanî gelek cara tê ez wê geriyam li çendîn cihên pîrozên êzidiya belku li Iraqê êk nemaye ku ez neçomê û dîsa li van dewletê Her sê dewletê dî dorûber jî ez vê çûme Tirkiya û me behsê meydanî wê kirîn dîsa li Georgia û li Ermeniya. Ez çûme Sûriya jî lê Sûriya mecal nebûye. Mebesta min çi ye? Geleka jî qub ava kiriye ku ku wextekî hatiye herifandin. Wa hatî nûjenkirin û ava kirî lê ne gorey ne li pê ewî sîstemê Qobê ku cara ewilê hatiye avakirin. Ji ber qob pêşiyê an ku binereta wê, binyata wê, esasê wê ser çar dîwara, ser çar rukna, her çar ruknê dinyayê ne rojhilat rojava û bakur û başor. Piştî hingê misemenik têt yan ku heştgoşe. Ev heştgoşe her çar werzê salê şev û rojê wan didin. Ser wê heştgoşeyî Goka erdê yan jî erde ya gorêvere ya daîrî ye wek erebî dibêjin. Li ser wê daîrê tîrojkê rojê ne ku qursê rojê ye û 24 zincên qubê têne bêjin ew xwe 12 ne dîwarê wê wextê ew ê dît bite ku tu berê xwe bidî qubê êzidiya. Şev û rojê wê yan jî her 24 saetên şev û roj tîrojkê rojê ne qursê rojê têt û cawigî kesk û sor û zer û ev em wekû perî wekû perî tête lêdan. Helbet tebîî ye diyar e ku bijîn ew kesk û sor û zer tête ramana siruştê ye. Erê wek berê siruşt e ji ber ku êzdiyatî bi xwezayî ve bi siruştê vê girêda ye. Min gote te jî yanî were berê xwe bidê wextê ewilê ji rojhilat û rojava yanî şerq û xerb û şîmal û cinûb piştî hingê werzên salê ne û piştî hingê erd e û tîrojkê rojê ne û hetanî têt ew Ser wê re em bêjinê perî, kesk û sor û zer û spî lê din û gelek dîsa gelek qubê me em dibêjinê hilêla wê. Hilêl ji çi hatiye? Ji hîlal hatiye, ji wê heyvê hatiye. Lê petiriya wan roj li ser yan jî dest li ser e. Belê Şêx, te behsê kir ku gelek caret hatine herifandin ew bêjin destkariyê lê hatine kirin ew mezarê me berê Yanî egerê terefandina wan ji navbirina wan çi bûn hatine? Belê. Helbet berî niho bav û bapîrê me bi dehan cara gotine me 72 ferman ser me de hatine. Me ew giringiye nedayê. Me got rast e, bêguman. Bes me nizanî hetanî Daeş li sala 2014 sê heşt demê ew êrîşa anî ser anî ser Iraqê me bes bi taybetî li ser Êzidiya bi rastî yanî hat Hatibû êzidiya ji nav bibit û bibirînit. Yanî êkemîn karê wan kirî helbet destdirêjayî, talankirin, wêrankirin, kuştin ya dî jî herifandina cihên pîrozên êzidiyan da evî binyata vî vî miletî nehêlit. Lewanê jî gelek cara min qesta di van vekolînên yên meydanî de min qesta van cihê pîrozên Me kiriye yê Êzidiya berê xwe bidê tê çi ew qube yê diyar e ku bi tirij du cara û sê cara we hatî nûjenkirin. Ev e dîbînî komeke bera û gêçê wa li vê dera heye. Ew gêçe wa wa ber bi reşbûnê çoyî hindek kev ne. Êke dî ne wisa ye. Ji ber demê ev fermanê hatine ser Êzidiya 74 ferman ji wan fermana ji fermana Mîrê Kor ya gelik gelike dijwar. Û ya Firîq Paşa ev quba hatine herifandin û li careke dî wekû îro ke çawa Daeş demê hatî ew cihên pîrozên Êzidiya herifandin, Êzidiya careke dî bi wê îrada xwe. Ku ku isbat vücuda xwe kirin ku êzdiyatî her dêmîne tu careke dî ew quba ava kirin lewanê jî êzdiya istimrariyet berî niho ji daye û ava kirine. Bûye egerê wê çendê ku îro ku hindek mezarê me hinda bin ew ku ew hêrişên berê di fermanê berê hatiye. Belê. Mixabinî eke min gote te seda hinda bûne lê em li goreyî bîrûbawerê me êzidiya mîtolojiya me êzidiya de em dibêjin me 366 Xas û qelenderên Şîxadî hene û yên beriya hatine Şîxadî jî pîraniyê zav bûye hetanî niho jî li gelek van gundên dewriberê parêzgeha Duhokê hetanî hetanî rexê Silêmaniyê jî parêzgeha Silêmaniyê jî gelî cara em dibihîzin yan jî biradera we gotî me yan jî me pêzanîn ji xwe re peyda kirin ku ev cihê pîrozê Êzidiya Lazar li wê derê mane. Ne xas me yê pîraniyê û gelek jî hinda bûne jî êk ji wan jî Qoba Endirîsî Xeyat û Qoba Pîrê bi Xelat her du jî wê li devera Mizûriyane hetanî niho jî paş paşmawê Qobê diyar in. Ev cihê tu dibêjî ev ê cihê hinda bûyî yanî êzî seredana wî cihî dikin ku bo diyarkirina rê û resmekê şekil wan derke yan jî rê nînin çawa ye? Hetanî niho jî Êzidiya ev bawer nakim ku ku rêz û qedirê min ji wan re civata ruhaniya ku pêngaveke wisa avêt bi diviya bi wan ev pêngava avêt bi eve pîrê xelat wê nêzîkî gundê Şarya ye bedaxewe û mixabin hetanî niho jî yanî sê çarêkî qubê yê diyar in her çende zincê wê nemaye. Bes derê wê û evê mane û. Bin çengê wan de nêzîkî Belê diviya bû ev tişte berî hingê ya ya Enderîsê Xeyaz jî yanî karîn sere wan bidin û bi rêya Wizareta Ewqafê bi rêya Hikûmeta Herêma Kurdistanê bêjin eva mezarê me ne û yanî şik tê de nîne. Ez li wê baweriyê me xelkê gundî yanî xelkê deverê ewan ji ji birayê me yê bisilman ji birayê me yê fila ewan jî destê alîkariyê ji me re dirêj kiribe û hêla wan careke dî em wan cihê xwe yê pîroz Ava bikin û em rêwrisma li ber bigêrin. Karê hosa de mesela bijîn rêveberiya ewqafayê ziyan yan jî rêveberiya civata ruhanî yanî ev kar hatba kirin. Bêguman ege hatba kirin ez bawer im yê cîhatî ez li wê baweriyê me. Lê em fermanê bi ser de hatin û bi netîce wan fermana xelkê gundî yê wê reviyayî yan jî wê îstislam bûyî û ew cihê pîroz nemaye. Belê Şêx diyar e ku bijîn her sal şik yan çend salekan ew xwe êzdî nûjen dikin yanî kengî ew nûjenkirina van mezaretê te kirin. Belê. Helbet berî beriya niho qubê êzidiya qubê xasên êzidiya hemî bi gêçê hatine dûtin çêkirin zincê wê û ev bi gêçê hatine çêkirin. Lê niho bi tiriya Qubên xasên Êzidiya bi helan têne çêkirin wekû Quba Şêşims li Zêwa Memê Şivan û Quba Şêxmend û Quba Şêx Hesen çendîn qubê dîn ev hemî helan hatine çêkirine. Beriya niho qubên Lalişa Nûranî salane lazim hatibane nûjenkirin. Salane ew qube hatibane nûjenkirin helbet bi biryara Mîrê Şêxa û Babê Şêx û Qubêl xasên Êzidiya yê li gunda her du sala carekê hatine nûjenkirin. Axa wî gêça wî ji kî derê anîn gêça wî du cî wê nav Êzidxanê de hene dibêjinê gêçîn her du cî jî dibêjinê gêçîn cî gil xetarê ye Bibore we bizanim li Xetarê ye belê gêçîn li Xetarê ye û li Behzanê ji we heyî babê şêx bi xwe camêrî lazim amade bibit û rakin û ew ê gêçê û bi rê û risim qewl û beyt û qesîde û tên ewan ciyên pîroz nûjen dikin lê wekû min gotî îşaret pê dayî ku niho bi tiriya wan helan in helbet nayê te tenê salane Li roja wê helkefta wê qubê hilêla wî xasî tê te guherîn. Bibore me behsê nekir gava dî cenabê te pirsiyarek cenabê te pirsiyarek ji min kir te got erê rêwrisim tawaf piştî cejna serê salê tawaf têne gêran bêjnê tawafên tawaf û cemayî li Şingalê li Şingalê bêjnê cemayî li ba me bêjnê tawaf rojeke taybet e li wê rojê her gundikî êzidiya ew xasê lê belkû hinek gund wê lê hene Çar pênc tawaf lê têne gêran. Hingê hilêlê wan xasa. Lê lê wê quba wî xasî diguhorin û nûjen dikin û yan jî heke gêç bit gêça wî bedil Yani hilêle ji bena lalişê kenyasbî wan mor dikin tînin. Helbet lazim hilêla wî xasî dîsa micêwrê gundî gel komega rîspê gundî û muxtar û rîspê gundî qesta lalişa pîroz dikin û li wê derê dibin li Ava kaniya spî mor dikin û li hewdê kelokê û rê û risim helbet û careke dî înin û hilê Şexana kat te hejmareke durust yani yani ya ya teqrîbî ji hebetin me çend mezar heyne bijîn Iraqê bi giştî Kurdistanê û akal cîhanê jî heke te melumat Belê. Min amaje pê da ku demê min min li sala 2001 di govarek ya sinordar bû Bibore belavok be sinûrdar bû li bingehê laş derket. Min heft heşt heleqa yanî zincîr înana xwarê cihên pîrozên Êzidiya dever dever. Min diviya bû ez vî projeyî berfiretir lê bikim. Her cihekî pîrozê Êzidiya li derekê be ez sera wî cihî bidim, ez bibînim, teswîrekî jê re bigirim, wêneyekî çendîn ewî navê çendîn xas me wê hene yê bêjit meselen yê bêjit Pîrbil yan jî Şêxbil. Me me pirsyar kiriye aya ev Şêxbil kî ye, ev ev a Şêxê Zerî kî ye. Çendîn re û bo çon me wergirtine û min sera van cihên pîroz daye min viya bû berfiretir lê bikim ew bû yê li Êzîdxanê 125 qubin Vica quba heyî wekû quba Şîxadî wekû quba Şêşims eva em îro Vê derê li vî mezarî gelekî mezin in û quba heye kuçkok jî yê biçûkan ku şêweyekî biçûk hatî çêkirin 125 qubin û ber zêdebûnê ji ber beriya niha her qubeke hatime avakirin hetanî niha jî divêt qub bêyî mîrê şêxe û babê şêx neyête avakirin. Ew destûrê bidin hetanî ew ê quba her çende berî hingê ew qub we hatiye herifandin netîceya wan fermanê bi ser de hatî. Lê diviyabû bêyî wan nête çêkirin lê ez bînim niho hindek cara qub têne avakirin bêyî ewa wan. Me gote te 125 qub û 228 nîşangehên xas û babçaka dîsa Êzîdxanê hene ji bilî yên de Mehdera Boza û yê li Zêwa û yê li ber lalişê. İhtimal e mesela hinek pirsyar bikin ji cenabê te bêjit ev edede gelik e. Min got te me 366 cihên pîroz 300 fitîlê wan çirayê wan têne hilkirin. Lê ihtimal e nexas me li Behşîq û Behzanê li devera Behşîq û Behzanê qubika tê çi ber wê qubê bes 15 20 nîşangehên xas û babçaka lê hene û çirayê wan êvarê çarşemba û êvarê înya tê tehilkirin. Li wan ez bêjme te ev jimara van hindê ye. Dîsa me cîgî dî heye em bêjinê silavgeh. Her cîgî êzidiya nexas me ev li Şingalê jî li hemî deverê êzidiya ye û li Şingalê jî bi taybetî tê çiyê tê bînî ve komeke beraya û mirov zanite ve cî ev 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 pîroziyekê dit. An ciyê çiragê wê li ser e tê pirsyar kiriye yê bêşte te ev e silavgeha filan xasî ye, filan qubê ye. Ji ber ku wekû wekû delîlikê, wekû xerîteyekê ye, wekû raberikê te bite ber wî ciyê pîroz. Heger hat û tu neçûyî ber ciyê pîroz ziyatiya me de wisa ye tu li wî ciyî tewaf bibî heç wekû te tewafek birî ber wî ciyê pîroz. Anku ez ê careke dî amejê pê dime ku me 125 qop û 228 nîşangeh yê ku min dîtî wî ez çûm belku hat bit me hinek ji bîr kiribin êk du sêyek nebit. Ez li van ciya hem yê geriya me û dîsa min gote cenabê te ez demekî wekû ziyareke vekolîneke meydanî Li Tirkiye min cerîda Dengê Laliş de anîne xwarê 14 heleqe geriyanek li wargehê Êzidiya li Kurdistana Bakur. Navê gundê wan, navê eşîrê wan. Belê me qubê kuçkok mû quba tenê min ew heta li ser miriyê xwe jî cora qubeka çêdikin Êzidiyê Tirkiye. Nîşangehê xasa hebûne, herifîne, bê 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 pûtedan in bedaxwe lê ji ber xelkê wan gunda berew Ewropa çûne û netîceya wan fermanê bi serê wan de jî hatî ew nemane wekû şahek wekû yê nihok û berçav. Lê hene hemî jî min wan zincîra de anîne xwarê ye. Li gel navê gunda herî kevte kî gundî û dîsa ew gunde çend kesên êzdî lê mane. Û Georgia jî her dîsa min qesta wê derê kiriye, merema vê çendê min ew jê tomar kirine di govara Mehfel de û govara Lalişê de dîsa min anî xwarê ye. Û dîsa li Ermênya jî êzdî li Rewanê di govara Mehfel de min dîsa Behsê wê çendê kiriye ku Êzdiyê li wê derê û ew cihê pîrozên Êzidiyayê yê li wê derê ku qesta ewan ciha dikin. Belê Şêx diyar e demê me ji nemaye. Ka em bêjîn îro ka çi bête kirin da ev mezarê me bêne parastin heka bi kurtî bo me behs bikî. Bi rastî rêwresmê têne gêran lê ev çend sal e rêwresm nehatine gêran ji ber ev fermana bi serê Êzdiya de hatî û ya duwê jî ev Ewa koronayê ji bi ser dihat îsal jî dîsa her nehat negêran û em bi têr pêgîriyê, îhtîmamê, pûtê bidene van cihê pîroz, nûjenkirina wan, rê û rismê wan wextê demê li ber têne kirin. Li ser wî sîstemê ku bav û bapîrê me li ser çoyî ku em jî her çend em li ser çin yanî ka çawa ew rê û rismê beriya 200 sal û 300 sal û 900 sal her ser demê Şêxadî Di karê wî xêrê hetanî niho têne gêran, her dîsa em wê di ser wî sîstemî çin û tewaf wê têne gêran lê eve çendîn sal e lêne gêran mehîvî ji Xwedê û Xwedanê wan xasa heye ku li dîwaran Rebbil Alemîn duage xêrê ji vî welatê me re bikit û dîsa ji Êzdiya re û em bikarin careke dî evan rêûrismê xwe bi serbestî bi azadane li ber van cihê pîroz bigêrin. Bilê Şêx diyar e bi Xwedê em bêjin ew ka em du sê xelekê dî çar xelekê dî em behsa van mezara û pîroziya wan bikin ez dibêjim hêj têra me nake dikê me. Lê li her kam sopasiya te dikin ku îro ku tu mêvanê bernameyê Sinan Raza bûyî sopas bi wan pêzayîniya li ser van mezara te dayîne me. Hûn ji bi xêr hatin ser çava û xêrhatina hevalên wênegir hemiyat dikin ku îro li xangê amade bûyî û min karî bit ez bikarim xizmeta we û xizmeta van cihê pîroz bikim û hindek pêzanînên weke dibêjin serpê bideme we. Dest xweş mamoste spas. Belê bînerê êjar her kematniya dimeya vê xelekê ji bernamê stûna miraza heta xelekeke dî mêvanekî dî li bin çavdêriya Xwedê bin.